Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji Nehculanama Sêde Mala Xelîlê Sêrtê dersa 23 ya. Çiqa got û nefsê tu ne'ed bikê, uluwa meqamê xwe hasil dikê. Dibê çiqa got tu nefsa xwe tune tu hesêb bikê, yanî tu nefsa xwe piçûk bibînî, tu nefsa xwe mezin nekê, tu wê tune bihesibênî, uluwa meqamê xwe hasil dikê. Tu ulu yanî bilindbûna meqamê xwe tu hasil dikê. Meqamê te ew ê bêhtir bilind bibe. Te şûlek hebê qe ji wê tu mebirs, eger taetî jî bikê jê bitirs. Dibê got te îşek hebê, te şûlek hebê. Qey ji wê mepirsa, ji nefsa xwe nepirsa, nebê ma ez bikim yan na, ê ji xwe bê nekim. Eger taetê jî bikê jê bitirs. Yanî got taetê jî bikê dîsa ji nefsa xwe bitirse. Yanî got tu di tiştê qenc de jî Tu biya nefsa xwe bikê, nefsa te mesela dibê vê qenciyê bike, dîsa jî nefsa xwe bitirsa. Lewra deqena riyayê nêxê de. Cana nefsa te nikarî bi te bidê betalkirin. Yê ewlê be vê qenciyê neke. Heke karîbû ji xwe yê ji binî bi te nedê kirin. Wextê ku mêzênê bi te nikarî bidê betalkirin, îdî bê bike. Lê wala êdî ji bo nav û dengê dinyayê bike, ji bo riyayiyê bike, ne ji bo ya Allah Teala, ay dîsa ev tehlûkeyê te kir. Lê ne ji bo Allah Teala bê, dîsa xêr jê nayê. Dibêtin te meşxûlê xeyrê bikit. Yanî nefs dixwaze ku te ji meşxûlê ji xeyrê bike. Dibêtin yanî nefs dixwaze te meşxûlê xeyrê bikit. Û ji heqan û ferzan te xafil biket, ji heq û hiqûqa û ji ferza te xafil bike. Bike ku yanî tu hiqûqa ji bîr bike, ferza ji bîr bike, heqê însana, heqê Allah Teala tu xwe jê xafil bitî, jê xafil bê ku tu wa heq û hiqûqa, heq û mafa tu neyênê cih û tu ji wa ferzê Allah Teala tu neyênê cih, aha vê ji mo dixwazê. Heçî qenciya got te xalis got tu xalis bikê Heçî qenciya got tu xalis bikê Ew e ê ji bo xwe muheya dikê Qenciya got tu xalis ji bo Allah Teala tu bikê ne ji bo nav û dengê dinyayê Ew e ê ji bo xwe muheya dikê Ha ev e ya got tu ji bo xwe te hazir dikê Ev e yanî Ji te re bimênê Allah Teala yê vê qenciyê ji te qebûl bike. Qenciya ku ne xalî ji bo Allah Teala bê, Allah Teala pê nerazî ye. Mesela tu Müslüman jî bê, got te emelek kir tu ne ji bo Allah Teala xalis bikê, tu ji bo nav û dengê dinyayê bikê xêr ji te re nayê. Ha dîsa Allah Teala li vê dinyayê yanî heqîqen jiya te wê bidê te. Lê li axiretê tişek jê nayê. Ê de însanekî ku kafir bê ji xwe ji binî êdî ev qenciyê wî roja qiyametê fêdê nadinê de. Lewra ne ji bo Allah Teala kiriye û îmana wî bi Allah Teala nîne, baweriya wî bi Îslamê, pêxemberê Îslamê, bi kitaba Allah Teala, bi roja qiyametê baweriya wî nîne kî. Divê ku ewil îman hebe peyre emelê salih. Ku îmana te hebe jî, baweriya te bi Îslamê hebe jî, baweriya te bi Allah Teala, pêxember û kitaba wî hebe jî lê tu tiştekî ne ji bo Allah Teala bikê, tu ji bo navê dinyayê bikê, dîsa tu xêr ji te re nayê. Ê ji xwe ê kafir ji binî dî emelê wa dişewitî. Heçî qenciya got û xalis bikê, ewe ê ji bo xwe muheya dikê. Ku qencî kete qelbê te lez bika, xerabî ji şeytan ew ê meka. Ku qencî kete qelbê te lez bika, bi lez bika. Lê xerabî ew ji şeytanî ya wê neka. Temam. Go nefsa emara motî'ê nekit, bi mewtê bitirsîn ew ê tewbe kit. Nefsa emara. Vega nefs emrê însana dike bi neqenciyê, bi guneha. Ew nefsa emara a ku emrê mo bi xirabiyê dike, heger motî'ê nekit, îtaiyê neke. Nefsa te dilmê nefsa te dibê nimêj neke, rojî negira, emrê marûf neke, nehiya munker neka. Wadê ku îtaiyê neke yanî li mêja xwe neke, rojiya xwe negirê va ferza nênê cih, wê bi mewtê bitirsêne, bi mirinê bitirsêne wê tobe ke. Naxwe ho karê nefsa emmare ya ku emrê min ho bi xirabiyê dike, ho karê wê terbiye bike, bike, bike heta ku îtaetkar be. Te wê çilo bike ku îtaatkar bê, te wê bi mirinê bitirsênî. Mîsal. Bi bêja Xwedê te tecellî bûya, qiyamet li te vê demê rabûya. Wilo ji nefsa xwe re bêja bê Xwedê Teala li te tecellî bûya, yanî te dibînê û qiyamet ha li vê demê rabûye. Yanî weke ku bê hana qiyameta tê belkî hana tu bimirê. Tu îbret ji xelqê di ber xwe biger. Ew ê mal û cahê qe nef'ek nekir. Wilo ji nefsa xwe re va şîreta bêje. Bê tu îbret ji wan xelqê di ber xwe re wa însanê li derdora xwe îbretê ji wa bigira. Mesela ev qa însanê li derdora te her roj tu dibînî ku hinek dimirin, ew jî weke te ciwan in, zengîn in, hal û wextê wa xweş a, di wê keyf û zewqa xwe de û vaye dimirin. Mesela firset ji destê wa çû. Ewî mal û cahê qe nef'ek nekir û wî malê wa, wa rutba wa, wî meaşê wa, wê qedrwa wa, ew madalyê wa, serwetê wa, textê wa, kursiyê wa ti feyde neda wa. Ha van şîreta li nefsa xwe bike ku nefsa te tewbe bike, îtaetê bike. Wadê ku te nefsa xwe hal û terbiye kir kir, ji ew paş lewmê, ji ew paş lewmê lê te ew dikit, wiha renge îlhama xeyrê dikit. Êdî peyra nefsa te ewil ku emrê te bi neqenciyê dikir, watê ku te wê terbiye kir kir kir, êdî wê bê nefsa lewama. Nefsa ku yanî lewmê li te bike, dema ku te xeta kir, guneh kir, êdî wê bê ma te çima kir? Mezin ji ku dê hate ku dirê. Berê emmare bû, emrê bi neqenciyê dikir. Peyre îdî wê lewmê bike li ser guneha. Ev destpêka ewil e ku nefsa emmare bû nefsa lewama. Wiha renge îlhama xeyrê dikit û êdî peyre wê îlhama xeyrê bikê. Êdî wê berê te bide xeyrê, wê qenciyê babijê pêşiya te îlhama qenciyê li ser te bikê. Meze nefsa emmara, peyre nefsa lewama û peyre nefsa îlham, mulhîme ya ku îlhamê te bijê. Li ser qenciyê mutmeîn jî dibit we razî û merzî we kamil dibit. Û êdî peyra wê li ser qenciyê mutmeîn bibê, aram û li dilê wê bisekinê, ev bû êdî nefsa mutmeînna, wê peyra bê razî û merzî û kamil dibit. Nefsa razîya yanî ji Allah Teala razî ye bi her hal û kewrî. Nefsa merzîya wê êdî Allah ji xwe razî dike Allah Teala jî jê razî bê. Ew jî ji Allah Teala razî ye û Allah Teala jî ji wê razî. Û êdî ya kamîle, û êdî ya û êdî temam yanî ya bê kêmayî bê noksanî. Naxwe nefs her texlîtê nefsê hene. Divê ku em nefsa xwe terbiye bikin. Ewil nefsa emmare ya, emrê bi neqenciyê dike. Nefsa kafir a berê wa dê bi xirabiyê. Em ê wê nefsê terbiye kin bû nefsa lewama. Îdî wê lomê bike li ser guneha gote guneh kir îdî bê ma te çima kir ew jî baş e. Peyrê bê nefsa mulhîma wê îlhama qenciyê bavêjê ser te berê te bidê qenciyê. Peyrê bê ya mutmeînne bi Allah Teala mutmeîn dibe û wilo sukûnetê huzûrê dibînê. Peyre razî ye bi her halê ku werê serê te ji teref Allah Teala ve çi werê razî dibe û peyre dibe merzîya Îdî Allah Teala jê razî dibe û pey re dibe ya kamîla. Naxwe dibe ku em nefsa xwe tedawî bikin, terbiye bikin, ew nefs jî ancak bi Îslamê, bi Quranê, bi receta Quran û hedîsê ancak nefsa te terbiye bibe. Naxwe wekî dî bi textora, bi îlaca, bi dermaneyê dinê terbiye nabe. Wa axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewazîya me herî dawî ev e hemd û pesn.